Bir bir döner. Tezlerinden partiye kışlar bahara döner. Dem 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 özgürlük olsun her yer. Dem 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 umutla dolsun her yer. Hatın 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 Ramzede demi hatın. Hatın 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 Zaroken roje hatın. Hezar selam bu kelime heyecan. Roja bi xêr be. İro roja şerefe denge xwe bidine xwe. Hatın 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 namzedê demê hatın. Şar bahara döner. Dem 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 özgürlük koksun her yer. Dem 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 dem. Merhaba Zara, Joanio, merhaba Zara, Baykino, merhaba Zara, Zaroken. Şehadet avadını yamarını biki. Bisa. Nam. Beli ana. Ana hacı. Mihmaneme kadir Haftarakeme. Bu tecritle halkımızın sesinin, nefesinin kesilmesi ve aynı zamanda siyasetçilerimizin zindanlarda tutsak edilmesi bu süreci bizim için daha da anlamlı kılıyor. Biz bu süreçte bu haksızlığı, bu hukuksuzluğu, bu yolsuzluğu, bu yoksulluğu kabul etmiyoruz. Kapıderin, Emtin, Jüntin, Cuantin, Dem Parti'dir. Di serî de ew jinên ku li hemû aliyan de berxwe didin, ew dayikên ku nobetê de berxwe didin, ew hevalên me yên ku zindanan de berxwe didin, ew wan silav dikin û beşna xwe di ber wan ditewînin. Hevalên hêja, hîn jî dizanin em ber bi hilbijartinê re diçin, em ber bi heştê adarê ve diçin û em ber bi Newrozê ve diçin. Hemû qad, hemû tax ji bo Kurdan, ji bo jinên Kurdan, ji bo ciwanên Kurdan qadên berxwedanê ne. Bi vê baweriyê re em navçe navçe digerin. Li şaxê heya Miksê, Westanê, heya Selavê, Qelqeliyê, Elbagê em silavê xwe dişînin û em dibêjin gelê me biryara xwe daye, bahara xwe aniye ji hemû deran bêhna Bekir Kaya tê tevanno. Ve hemaye sarda ve dilgermiyeke pir mezin hevserokê xwe, namzetên xwe, partiya xwe ve pêşwazî kir. Em ji bo wê xudan derketina we hezar car spas dikin. Hûn her hebin, xêr hatin, ser sera ser çava. Gelê me hêja, hûn dizanin yüzükê sed roja kurên me keçên me girtîgehan da nav greva birçîbûnê dane. Daxwazên wan dibêjin bila tecrita ser Birêz Öcalan bişkê, azadiya wî ya fîzîkî pêk bê û pirsgereka Kurd aliyê demokrasiyê ve çareser bibîtin. Em jî tevlê wan daxwazane dibin. Daxwazên heq in, her tim jî bangawaziyê bo desthilatdariyê dikin, dibêjin evan daxwazane bipejirînin û pêşiya aştiyê vekin. Gelê me yê hêja hûn dizanin qesbeke desteserkerineke qayyûm 10 sal e ser bajarên me, ser welatên me den meşandin. Em bawerin 31 Adarê ku ew qadê jî vê mizgîniyê didit me, em bê tevay şaredarên xwe bin desteseriya qayyûmên AKP'lî rizgar bikin û em ê şaredariyên xwe piştevaniya we dîsa bikin şaredariyên gel. 1 Sibatê we me li vê pêşwazî kir. Meşvanên azadiyê me li Wanê dest pê kir. Li ser Botanê Colemêrgê Geverê Şirnexê heta Amarayê cihê Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Öcalan em gund bi gund em tax bi tax em tax bi tax gund bi gund ji bo azadiya Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Öcalan û ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd em 15 roj meşiyan em hatine vê derê wek we hezara me pêşwazî kir mala we hezar cara ava hûn bi xêr hatin ser seran ser çavan re hatin. Belê ev hatina we ev dilgermiya we ev dilsoziya we dildarî û dilsoziya çareseriya meseleya Kurd e. Ji ber vê yekê li hemberî zilmê, li hemberî kuştinê, li hemberî neyarê ev sekna we sekna azadiyê ye. Wexta me vê meşê dest pê kir, me got ev meşa azadiyê ye. Îro jî ev qad qada azadiyê ye, qada serkeftinê ye, qada serkeftinê ye. Konuşmasını verirsin. Ve şuraya da. Helbet îro îro duê Martê ye. Îro di duê Martê ye. 1994an da 1994an da eynî vê rojê parlamenterê me Orhan Doğan, Ahmet Türk dehan parlamenterê me di parlamentoya Türkiye da hatin desteserkirin, hatin girtin û partiya me ya DEPê hate girtin. Eynî ev roj bû. Eynî ev roj. 30 sal 30 sal serî da derbas bû. 30 sal serî da derbas bû. AKP wexta hate ser desthilatdariyê got ez ê darbeciya paş ve bidim. Lê piştî 30 sal îro ku em dirênin darbeciya herî mezin.